Xwendin li cem me li gor nerîna min xwendin berî berî leşkergî berî her tiştî ji ber ku avakirina insana tê de yî. Eger te ew insan ava kir tu ser wê civakê ti carî tu natirse. Hilbet kî pîvanê em dixwazin ki insanekî çawa em ava bikin. Insanek azad, xwedî felsefa rast a rastiyê û parastina jinê û jîngehê. Avaya felsefa me a perwerdeyê ser vî esasî yê. Em nifşê nû, em nifşê nû jî em dixwazin bi vî awayî em ava bikin û hilbet jî a biratiya gelan tê de. Em ava bikin însan azadiya wî, rastiya wî û û rêzkirin ji miletên din re û ji xwe re û xwedî derketina ji mafê xwe re. Yanî însanekî gikaribe di vê civakê ava bike, ne xera bike. Em nifşekî çêkin, nifşekî gi gi pêşketinekî zihnî tê de hebe. Pêşketî aliyê zihnî ne ne paşketî be, ne însanekî robot be, tiştekî te dayê tenê wek besim hafiz bike, na însanekî karibe di jiyana xwe de pratîkî pêk bîne. Însanekî karibe kar bike, însanekî karibe civakê li ber ketinê bikaribe civaka xwe rake. Êrîş pir in û êrîş wê her demê berdewam bikin. Êrîş bi du awayî ne. Reşkirin ya wê ya bi sîlah bên êrîşî me bikin ya ê me reş bikin. Propaganda hemberî me bi hemî awayî wê bidin meşandin. Mesela ana derxistin ortê in û dibistanê we ne mu'terif in û ne van gotinê hanê. Ê me ez xwazim bêjim dibistanê me bes e ku em îro bi zimanê xwe dixwînin. Piştî van qas sala Ev xwendekarek tê û bi tîpê xwe dixwîne û bi zimanê xwe dixwîne bêyî ku bihizire bi erebî û bêyî ku bixwîne bi erebî bi kurdî dixwîne û bi kurdî dihizire evaya ez dibêjim ev ekber îtîraf ev ekber ev îtîrafa herî mezin ji aliyê me de yanî em pêwîstiya me bi îtîrafê dewletê ya bi dewleta tune ye em dibistanên xwe dimeşînin dibistanê me ji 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 pêşdibistan heya zanîngehê cem me heye. Em van zanîngehê xwe jî cardî dikin nav kar de. Gi piştî gi meselan dixericin ne em cardî wan dikin nav kar de. Çi pêwîstiya me ji îtîrafê heye yanî mesela ge ev îtîraf ji me re bê kirin. Ev vê meseleyê gelekî hinek alî hene me reş dikin ji vî alî. Jin yanî çiqasî ew propagandê xwe bikin ê me Ew em em nabêjin bes e, em ê karê xwe berdewam bikin û em nakevin bin bandora wan gotinê wan de û gerek mamosteyê me jî û miletê me jî vêya bawer be. Û bi xwe bawer bike. Te bi xwe bawer kir û te bi sîstema xwe bawer bikir û te bi felsefa xwe bawer kir ez bêjim ti kelem tune yê gi pêşiya te bisekine. Dikare riya serkeftinê li halê xwe vebe û dikare di wê riyê de bimeşe. Û karê me vê demahanê gelekî zêde bû. Taybetî ji bo meseleyê min ê rêvebirê dibistanan, gelek rêvebirê dibistanan hatin guhertin. Ji ew planê me û şaştiyê di sala borî derbas bûn, ew şaşiyana neyên dubarekirin. Ji ber vê yekê jî gelek hatin guhertin. Ew hatin guhertin û li ser karê xwe jî hatin belavkirin. Ev karekî baş bû. Ana ji xwe dibistan dest pê kirî û xwendekar jî tên. Hejmareke mezin îsal ji xwendekaran tên tên dibistane di destpêka salê de. Ê refê yek bi taybetî û ê refê neh û ê bekelorya wana gelekî hejmara baş e. Ji salê din zêdetir e îsal. Bi vî şeklî yanî destpêka salê bi vî şeklî ye. Ji bo meselê pirtûka pirtûkan hatine belavkirin û qurtasî ji dibistana re. Lê belê pirtûka refa yek û kurdî erebî û refa çar kurdî erebî ev her du nehatine belavkirin ji ber ku minha cinû yê. Mana perwerde çêkir ji dibis ji mamostê xwe refa yek û çar Kurdî Erebî ji beşekî min hîn ji ê beşê din jî çêkin pişt re wê pirtûk bên belavkirin. Yani hinekî zehmetî em divêya dikişînin hîn tîbaet nebûye. Bes wê demê pêş ew jî zû ev pirsgirêka bê çareserkirin. Meseleyê menî ê dibistanê Nazihîn ê lacê hatibûn ê meselê serê kanî ê Alî Efrînê wan e. Piranî ji xwe dibistanê hatibûn dayîn ji wan re di hundirê bajêr de bûn. Ê ana ev hebûna wan di hundirê wan dibistana de tadê digihîne şagirtê me. Em mecbûr in di dewama. Him li tadil mamoste jî dike û him jî li xwendekar di dewam in. Sibehê û nîvro ji ber wilo. Ev hejmarê xwendekara jî ana bi tevî vê demê zêde bûye. Ev ev yanî dexmekê dide û û nahêle yanî em rehetî rehetiyê nadin ne mamoste û ne xwendekar. Bi îtîbar xwendin sibehê be baş e. Hîn mejiyê însan vekirî be. Bes gava gidibi nîvro ne xwendekar xwe şik guhdar dike û ne mamoste jî ew enerjiya wê heyî karibe waneyê xwe baş bide. Ev zehmetî hene û ji xeynî pirsgirêkê wan ê di hundirê bajêr çê dibin yanî pirsgirêkê dibistanek ê nezih tê de bûn dibistanek xwendekar tê de bin muşkile çê dibin zarok meseleyê kevra meseleyê qelebalixê tu nikare tehekumê tê jî dibike ev jî pirsgirêkana jî derdikevin. Dor teqrîben 25 dibistan in. Ê bajêr hewldanê me hene. Ge em hineka ji wan vala bikin lê ji ber ku hezirî ji wan çê dibin. Yanî li gor agahiyek hatin ji me re hezirî ji çê dibin ki naziha ji wir derxînin. Ema hîn tiştekî wilo hîn çê nebûyê. Yanî wek dibêje halê hazir Bi tiştê heyî em kar dikin. Ji bo jineolojî madda gelekî giring e. Ji bo xwendekarê ên û hatî taybetî sefê 10, 11, 12 gine dest pê dike mirov xwezaya xwe nas dike, xwe nas dike. Ji bo ku mafê xwe jî nas bike. Riya xwe di vê jiyanê de çawa bimeşe karibe rê bideyê. Ke jin xwe nas bike. Ê mamostê me hene. Mamostê me ji ser karê xwe ne. Mamostê me jî pispor in. Karin vî karî baş bimeşînin û karin mafê vê madê bidinê. Bidênê û bigihînin me jê van şagirtan. Yanî hêviyê me jî ev in yanî. Hêviyê me ne û wilo jî mamostê me nî ev giraniya wan wilo heyî ew ji mamostê me hene yanî.